Di mijareke din de ji bo şermezarkirina tecrîdê û pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dê sibe li Bakurê Kurdistanê meşa mezin a azadiyê dest pê bike. Meş bi sponseriya gelek sazî û rêxistinan dê ji Qers û Wanê dest pê bike û heta 15 Sibatê dewam bike. Armanca sereke ya meşê şermezarkirina tecrîdê û pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Li gorî dem Partiyê dê bi deh hezaran kes beşdarî meşê bibin û ew ê her dem dengê azadiyê bilind bikin. Ji wana Bakurê Kurdistanê rojnamevan Hakan Yalçin beşdarî bultena me dibe. Hakan dema te baş be. Ji xwe sibe meşa dirêj dê ji Qers û Wanê dest pê bike. Amadekarî ji bo lidarxistina vê meşê çawa ne? Çi amadekarî hatin lidarxistin? Xelk çi peyamê berz dikin? Belê dema we ji xweştir be li ber ku sibê û li Qersê li Bakurê Bakurê Kurdistanê û Qersê û Wanê meşa azadiyê dest pê bike. Li ber ku ev meşa azadiyê çi ye em dixwazin pişekî viya bidin bidin gotin. Li ber ku hûn jî zanin di 15 Sibatê 99 de li ber ku Birêz Ocalan komployeke navnetewî hat girtin li ber ku girtîgeha Îmraliyê de zindana Îmraliyê de 25 sal e li bin tecrîdê de ew dibe. 35 heyve jî li ber ku Birêz Ocalan tu agahî nehatiye standinê. Dehê cotmehê de li dünyayê de li hinek kampanya dest pê kirine. Ev kampanya çi bû ku pirsgirêka Kurd de çareserî û Birêz Ocalan re tecrîda ser Birêz Ocalan fîzîkî fîzîk azadiya Ocalan were xwestin. Li ber ku vê çerçoveyê de îro 106 girtîgehên Tirkiye û Kurdistanê li ber ku girtiyan çalakiya birçîbûnê dest pê kiriye. Ser vê kampanyayê de îro jî eva kampanya dimeşe îro sibê li ber ku Wanê û Qersê li bo ku meşa azadiyê were dest pê xistin. Eva meşa azadiyê em dixwazin dixwazin ek plansaziya wî were bes bikin. Wanê Wanê li ber ku 75 kesên zanyar û em bêjin kesên siyasetmedar û kesên tên nava gel de tên nasîn wisa milekî aliyê Qersê û milekî ji aliyê Wanê yê wisa meşekî bine dest pê kirin. Peke meşa ji bo ku tecrîda ser Birêz Ocalan were şermezar kirin û fîzîkî xwastina azadiya wî bila were xwastin ji ber vê ev meşa tê çêkirin. Sibê jî Wanê jî li ber ku plansaziya ser em bêjin pêşengtiya HDP û kesên saziyên mafê mirovan û kesên welatparêzan yê were çêkirin. Sibê saet deha de li ber ku Wanê li ber ku yê daxuyanîkê were dayîn. Piştî daxuyaniyê jî meşekê çêbe. Meşê hetanî û li ber ku Parka Musa Anter piştî wî jî derbasî navça Wanê û Payîzava derbasî Başkala bin. Wisa yê sa meşê derbas be. Eva meşa aliyê Wanê yê ku derbas be hetanî ku derê here. Em ew hin dixwazin piçekê behs bikin li ber ku sibê meş Wanê dest pê dike meşa azadiyê derbasî yê Gever be. Geverê û Colemêrgê, Şirnax, Mêrdîn, Sêrt û Êleh derbasî wê derê jî derbasî Amedê be. 15 14 Sibatê de yê Amedê eva meşayê bisekine. Meşa aliyê Qersê jî li ber ku yê sibê jî em ji daxuyanekê bidin. Li ber ku piştî daxuyanî wisa yê derbasî Îdirê bin û Bazîd, Agirî wisa li werin Mûşê, Bîtlîs û derbasî wisa derbasî Dêrsîm, Dêrsîm jî Elazığ û Elazığê jî derbasî Amedê bin. Ev hem milê meşa yê 14 Sibatê de li Amedê werin berhev wisa jî derbasî li Amarayê bin yê derbasî Amarayê bin yanî yê derbasî Rihayê bin. Wisa meşa hatiye destpêkirin. Meş armanca wê herî sereke li ber ku tecrîda ser birêz Abdullah Ocalan û 35 heyve tu agahî lê nehatiye standin. Ji bo hin dibe nav û deng ya duyemîn jî li ber ku fîzîka wê di baskê meşê hebin. Wê 14 Sibatê her du baskên meşê bigihêjin hev di 14 Sibatê de. Wê çi çalakî di nava wê meşê diwerin li darxistin? Yani eva çalakiya meşê kampanya ku dehê cotmehê da. Li nava dinyayê de çend kampanya hatine kirin ji bo Birêz Ocalan û azadiya Birêz Ocalan û pirsgirêka Kurd were çareserkirin ji bo wî. Eva jî ji ber dewama wî ye yê were bikirin. Li ber ku îro hem ji bo bibe nav û deng hem jî li bo ku Birêz Ocalan tecrîda ser Birêz Ocalan ji bo ev kesên 75 kes dema milê wan çûne ku derî her derî bisekin û were navçeyên Kurdistanê jî bisekin wisa dem dem daxuyaniya bidin wisa ger re civîna bikin piştî civînan jî ev tecrîd çima Girîng e ji bo Kurdan gereke tecrîd çima were eşkirin? Dîsa pirsgirêka Kurd se û rê û rêbazê çareserkirina demokrasiyê çima gerek were çareserkirin? Ji ber wê gel re behs bikin. Yanî em naveroka vê jî dinihêrin li ber ku tiştek wiha dertê pêş. Gel jî zaten li ber ku diyar e ku pirsgirêka Kurd eger ku pirsgirêka Kurd ser rê û demokrasiyê were çareserkirinê dibêjin yanî herî sereke gereke ya herî girîng Birêz Ocalan azadiyê were gereke were çêkirin ji ber wî jî aslında hinekî ji bo ez dixwazim vê yekê ji te bipirsim li Bakurê Kurdistanê taybet çi çalakiyên bi vî rengî çê dibin yekser polîs astengiyan derdixin û çalakiyan asteng dixin amadekariyan xirab dikin gelo zextên polîsan vê carê hebûn amadekariyên meşa dirêj asteng kirin. Yanî astengiyê her tim zaten li ber ku çixwa ji bo tecrîdê em bêjin daxuyanî çalakî were kirin li vê derê Bakurê Kurdistan her tim ewlehiya dewleta Tirk li ber ku wisa êrişên gel dike zêdetir jî em bêjin wisa ewlehiyê xwe bilind dike. Ama tiştekî wiha ye rastî fikr û romanên Birêz Ocalan li ber ku felsefaya Rêber Ocalan, paradîgma Birêz Ocalan li ber ku nava vî gelî de belav bûye. Yanî gel viya dixwaze. Her tim em jî nava gel de ne û gel dibêje ku pirsgirêka Kurd gereke çi were çareserkirin. Ama çareserkirinê muhatabê wî jî diyar e. Li ber ku hetanî muhatabî re tekilî neyên çêkirin, tekilî xurt nebin, ev pirsgirêkê me berdewam bikin. Eva aboriya ku wisa krîza aborî jî ji bo çareserkirina Kurdistanê çareserkirina pirsa Kurd nehatiye çareserkirin. Ev îro kesên ku em bêjin aloziyên nava dewletê de ya li Bakurê Kurdistanê ya da Tirkiyê de dertê jî dibe ku pirsa Kurd nehatiye çareserkirin. Muhatabî wî diyar e dibêjin ku bila gel dibêje ku bila muhatabî re hevdîtin çêkirin aslında. Yanî herî girîng ev e. Hakan te destpêka axaftinên xwe de behsa em bêjin pêngava azadiya Rêber Apo kir. Di çarçoveya wê de jî greva birçîbûnê ya ku girtiyên ji doza PKK û PAJK'ê li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiye ev 66 roj in dane destpêkirin. Gelo ev pêngav pêngava greva birçîbûnê taybet çawa dewam dike? Çi zext li dijî girtiyan tê kirin? Wek agahiyên beriya demekê hatin bidestxistin gotibûn, polîsan em bêjin çalakgerên greva birçîbûnê neçarî belavkirina xwarinê dikin. Li aliyekî din nobeta edaletê hene, xizmên wan girtiyan ji bo piştgiriya pêngavê nobetên edaletê li dar xistine. Gelo grev çawa birêve diçe? Gelo çalakvanên nobeta edaletê wê nobeta xwe êdî berdewam bikin yan jî wê tevlî meşa mezin bibin? Belê, zaten eva tişta ku me behs kir ji bo aliyê tecrîdê ve işkêlandine eva hemû giştî li hev re girêdayî ne vana nikare hev dûr bixin. Ji ber ku em dixwazin li ber ku birçî greva birçîbûna ya girtîgeha de dest pê kiriye em behs bikin. Yanî Kurdistanê û Tirkiyeyê de 106 girtîgehan de îro çalakî berdewam dike ya birçîbûnê. Îro 66 roj e berdewam dike. Yanî daxwazên girtiya jî diyar in dibêjin ku ber ku bira tir birêz Ocalan tecrîd were sereşkirin bira hevdîtin pê re werin çêkirin li pirsgirêka Kurd çareser rê û demokrasî were çareserkirinê. Girtî li ber ku em jî dêna xwe mehê jan ji me re em bêjin ew jî tên agahî jî tên li ber ku hingî girtîgeha dan dest pê kiriye greva birçîbûnê zêdetir Zext û zordarî zêdetir em bêjin tecrîd, îzolasyon û girtiyan em bêjin îşkence zêdetir tê kirin. Ê li ber ku her avayî çi dibe bila be girtî her tim ewa xwe dîne diyar yanî em bêjin gotinê xwe dîne diyar dê ji hetanî ku birêz Ocalan tekîlî pê re neyê çêkirin li ber ku hem aliyê tenduristiyê ve hem em bêjin şert û mercên girtîgeha zindana Îmraliyê çi ye em nisan bin em ê greva xwe birçîbûnê 15 Sibatê de Debasî greva mirinê bikin li ber ku wisa dibêjin. Ya duyemî jî li ber ku berê îro edalet nobetî li ber ku Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê de çend ciya dewam dike. Wanê em bêjin Amedê, li Îzmirê û li Stenbol, li Enqerê li gelek kesan gelek ciyan berdewam dike. Li sadece em bêjin welatparêzên Kurdistanê ya da ku nava kar û xebatê Partiyê Kurdistanê bo azadiya Kurdistanê kar dikin na kesê em bêjin çepên Tirkan jî tevlî bûnê vê çalakiyê dibin. Îro li Îzmirê li SHP jî partiya SHP jî li ber ku tevlî bê û çalakî lê bû. Enqerê jî çend çepên Tirk wisa tevlî bûn ji bo ku bira tecrîd were êşkînan. Ya duyemî jî. Li ber ku malbatên girtiya jî edalet û netiya xwe berdewam dikin, malbatên girtiya jî daxwaza wan herî girîng ev e yanî gel ser fikrekî zaten vê derê sekiniye. Tecrîd gerek were eşkênandin, tecrîd ji bo me girîng e, gerek were jin 35 heybe tu agahî lê nayê standin, parêzerên malbata wan daxwazên ku bila li berê caran bibînin herin bibînin her tim tên qutkirin ya da ser navê dîsîplînê ya da bersiv nadin. Ji ber wî jî eva meşayê em sibê em ê jî bişopînin li ber ku her alî ve her derîn kesên were tevlî vê meşê bin. Li ber ku îro dewletê yanî em bêjin dewleta faşîst ya Tirk îro ewlewiyê xwe bilind kiriye li em dêna xwe dinê me jî îro çavkaniyê xwe dêna xwe de li ber ku ama çi alî ve çi bibe bila bibe li ber ku ev meşa gel dibêje em ê berdewam bikin û hetanî 15 Sibatê em ê herin Amarayê Rihayê Amarayê û li gundê Birêz Ocalan. Belê gelek spas rojnamevan Hakan Yalçin. Ji wana Bakurê Kurdistanê tu beşdarî bultena me bû gelek spas ji bo beşdariya te.